Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve berdewam in di kiryarên zordariyê de li ser gelê Efrînê ku doh grûpên çekdar yên ku têne binavkirin polîsên leşkeriyê serkirdeyê Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê PDKS û di heman demê de Serokê Encûmena Xwecihî yê ENKS li Efrînê Hisên Îbiş ji bo sedemên nediyar binçav kirin û li gorî Rêxistina Mafê Mirova a li Efrînê ta niha çarenivîsa Îbiş nediyar e. Ji bal xwe ve jî endamê Pîlotbêroya PDKS di daxuyaniyeke taybet de ji bo Kurdistan TV girtina serkirdeyê partiya wan ji bal grûpên çekdar ve li Efrînê şermezar kir û hikûmeta Tirkiyê bi van kiryaran tawanbar kir. Kiryarê ku tê kirin ji ber ev ji qîbelê ev Cencewîdê ku tabiê Murteziqê ku îro li Efrînê ku bindest kirinin û tabiê hikûmeta Tirkan in. Ev karkî cê şermezayê bi rastî jî. Yanî ne tenê Efrîn bindest kirine. Tên malê xelkê talan dikin, tên xelkê îxtîtaf dikin, ji wan dixwazin fidye li ser wan a dixwazin, derîba davên ser xelkê, hetanî an darê zeytûna ra dikin, milet talan dikin, ketine xaniyê xelkê. Yanî cê şermezarî bi rastî û ev girtin talî girtina hevalê me Hisên Ibiş serkirdê partî li wê de û mesûlê serekê Encûmana Xwecehî a Kurdaxê a Efrînê ew hatiye girtin hetanî anha em nizanin mesîrê wî çi ye. Ev cê şermezariyê ye û cê Îstînkara vî karê tê kirin. Heger ev kar bimîne berdewam bike wê xerabî ki ya divê îtîlaf kî vê mewqifê xwe ji vê kesî vî tiştî bide alî kî. Heger îtîlaf dibêje tev gez di şekê de me evana ne tabiî îtîlafê ne û tu seytara îtîlafê jî ser wan tune. Ev bêtir hikûmeta Tirkî vî tiştî dike û dixwaze ku miletê wê dike ji mintîqê baz de ji bo ku demografiya mintîqê bê guhertin û ev jî îstînkar û şermezaya me ye. Û em tu cara li ser vî tiştî rûnanîn. Grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve rojane tawan û binpêkirinan di dermafê xelkên Efrînê de pêk tînin ku berî binçavkirina Hisên Îbiş, serkirdeyê PDKS, Serokê Encûmena Xwecihî yê ENKS li Efrînê, endamê heman encûmenê Mihemed Elî Rêda jî binçav kirin. Û paşî ew bi kefalet hate berdan bi bihaneya ku dê lêpirsîn li gel wî berdewam bike. Hêjayê gotinê ye ku ji destpêka dagîrkirina Efrînê di hejdehê Adara 2018 an de ji bal Tirkiye grûpên çekdar yên bi ser ve bi sedan tawan û binpêkirin ji bal heman grûpan ve di dermafê welatiyên Efrînê de hatine encamdan û li gorî Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ta niha 2675 haletên binçavkirinê hatine tomarkirin ku ji wan hêj 1080 kes di zîndanan de girtî ne û yên ku têne serbestberdan şert û mercên giran li ser wan tên sepandin wekî dana pereyan bi gujmên mezin ku digihêje 10 milyon leyreyên Sûrî. Ev yek jî ji bilî talankirina malê sivîlan, şelandin û ta bi kuştinê. Candar Şernixî, Kurdistan TV.